Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birat ezîz, nisbet nivêja ser qenepê an ser kursîkê an li erdî. Me du rengêt nivêjkerayê teyn. Ya yekê ew ê xuloyê tê de dikin ku êş û elemê teyn narûyne xarê, zehmetê bi xwe çêdikin û me hindekê teyn texsîriyê tê de dikin hema bo zewqê xwe Derûn nexarê ser kursîkê rukû û sicûd û tehiyata bi diristahî an qiyamê nakin. Bêje di navbeyna evê uzr hey û di navbeyna evê bê uzr. Kengî bû nivêja ferz. Îmran bûn Huseyn yekî ji sehabeyê pêxemberî ye sallallahu aleyh weselem hate nik pêxemberî got ya Resûlê Xwedê eyb nebitin êşa bawesîriyê hebû êşeke dikevte kemaxê însanî gotî ka çawa nivêjê bikim Resûlê Xwedê gotî sellî qaîma. Nivêjê ji pêr ve bike. Esil di kirina nivêja ferz de ne ya sunet, ya ferz de lazim e tu ji pêr ve nivêjê bikî. Sellî qaîmen ji pêr ve nivêjê bike. Fe in lem testatî eger tu neşê ji pêr ve bikî fe qaîda rûyne xarê ser axê. Esil tê de tu ji pêr ve bikî. Eger tu neşiyayî esil tê de tu rûyne xarê ser axê, ser mehfîrê. Ev e du. Fe in lem testatî eger tu neşiyayî rûniştî jî nivêjê bikî fe ela cemb ser taniştekê nivêjê bike. Ser tanişte rastê bit ya çepê bit, ser piştê bit eyb nebit, ser zikî bit ehem jî nivêj wête kirinê û nivêj ne ya hêlanê ye. Îden esil tê de tu ji pêr ve nivêjî bikî nivêja ferz. Her ruknekê nivêjê tu şê bikî û tu ji qesta nekî nivêja te betal e. Yanî tu şê ji pêr ve nivêjê bikî bes wextê tu bite gava ruku'ê tu neşî pişta xwe biqusînî Hingî lazim e tu ji pêr ve nivêjî bikî. Bes rukû'ê tu hindê şî, tu hindê dikî ku tu bi şê meselen bêjî ev e rukû e. Eger tu bi şê sucdê bibî lazim e tu sucdê bibî. Tu şê rûyne xarê bû tehiyatê lazim e tu rûyne xarê. Vêce van ruknê tenê xwişk û birat ezîz naçe bit mirov teqsîriyê tê de bikitin. Her ruknekê tu ji qesta nekî nivêja te betal e. Ev e yek. Ya duyê hindekê di nexweşê teyn, nisax in. Meselen çûkê tu wan emelî kirîne. Neşên çokê xwe dirêj kin. Neşên çemînin. Neşên rûne ser kemaxê xwe an pêt xwe. Lazim e ew ser meselen qenepekê an kursîkeke wekê vê nivêjê bikin û nakin zehmetê bi xwe çêdikin, hingî em dibêjinê zehmetê bi xwe çêneke. Fettequllahe mestata'tum. Tu çend şiyayî hin teqwa Xwedê bike, tu çawa şiyayî wesa nivêja xwe bike. Vêca zerarê negehîne xwe. Eger tu neşî nivêjî ji pêr ve bikî, rûne xarê. Ser erdî, tu neşiya ser erdî, ser kursiyekê bike. Ehem şî nivêj bête kirinê, vêce hişyar bin. Ew ê bişêtin rukekin, ruknekin ji ruknê di nivêjê bik, bişêt bikitin û ji qesta neket bo nivêja ferz, nivêja wî betal e. Ew ê neşêtin ruknê di nivêjê hemiya bi diristayî bikitin, ka ew çawa şiya bila wesa bikitin. Eke Xwedê hez kitin, dê nivêja wî ya dirist bitin û duayê silametiyê bidîne her kesekî, bo her kesekî dixwazin ku Xwedê Teala saxî û silametiyê bidite me hemiya. Xwedê xêra we mezin kitin. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.